بینرên navxweyî û biyanî bo dîtina ek ji filmên Kurdî qesta holên sînemaya dikin li Duhok. Ew jî filmê Mustafa Paşayî ya Mulkî ye ji derhênana horên xerîb û Herdî Qadir. Tirkî dadgehê kir. Ev filme berhemê tora mîdyaya Rûdawê li ser çîroka kesekê xelkê Silêmaniyê ye bi navê Mustafa Paşa ku li serdemê Osmaniyan serokê dadgeha urfî bûye li Istanbul. Vî kesî kar li ser wan keysên cînosaydê kirîne ku Tirkiya beramber gelê Ermînya encam dayîn. Bas li fetreyekî zemenî desalatî ew kat ke em serokî dadgeha urfî bûye li Istanbul li duay cengê cîhanî yekem û karî kiriwe li ser be cînosayd nasandin yan karî li ser ew keysane kiriwe ke gelî Ermînya Türk Ermînyayê cînosayd kiriwe. Konsolê Ermînya jî li Herêma Kurdistanê hatiye hola sînemaya li Duhok bo dîtina filmî. The film, it is like a symbolic. It is telling about the Armenian-Kurdish relations, historical relations, and we should know our history. We should know our interactions, and we should also be grateful to these kind of people who did this kind of job. Pêncî filmên Kurdî bo dehemîn gera Filme Festîvala Nêvdewletiya Duhok hatîne helbijartin. Filmên Kurd û dirêj li xwe digirin. Beşek ji wan di pêşbirkeya xelatan dane. Wekî filmê Mêsî Bexda ji derhênana Sehîm Umer, veşartina Saddam ji derhênana Helkewt Mustafa, Kiçên Rojê ji derhênana Rêber Doskî û çendîn filmên din. ئەو کەم کورتیانەی لە فیلمە کوردیەکان هەیە زیاتر سیناریۆیە. ئەوەش دەگەڕێتەوە سەرەوەی ئێمە سیناریۆ نووسی باشمان نییە، بەڵام بەگشتی فیلمەکانی ڕۆژهەڵات gelek ئاسیان لە فیلمەکانی ناوخۆی خۆمان باشترە. Filme Festîvala Nêvdewletiya Duhok êkem festîvala Kurdî ye ku li ser astê nêvdewletî 10 geran berdewam bît û sînemaya Kurdî û biyanî pêk ve kom biket. Nayef Ramazan Rûdaw, Duhok.